مەسەلام یاوندا بووی مەتتا 18 هەی ژێ هەبن یەکی ژڤان بچووکان کێم نەبینن چمکی ئەس ji we re dibêjim got milyaketê wan li ezmanan hergav li rûyê bavê min ê li ezmana binerin. Gelo hûn çawa dibînin eger sed milyê mirovekî hebin û yek ji wan riya xwe winda bike, ma ew not û neh li çiyê nahêle û naçê riya windabûyî nagere û eger wê bibîne bi rastî ez ji we re dibêjim ew ê ji wan not û neh got riya xwe winda nekirine bêtir bi wê şa bibe. Bi wî awayî bavê we yê li ezmanan jî naxwaze got yek ji wan biçûkan winda bibe. Pirtûka pîroz, Encîl, Silav û rêz xweşk û birayên hêjan.